Belê temaşevan hêja ev wêneyê han ê ku hûn li ser ekranê dibînin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û endama Fermandariya YPJ'ê Rohilat Efrîn, Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed îro çûn Şamê. Li gel kê civiyan? Yek ji wan Fermandarê CENTCOM'ê Admiral Brad Cooper û him jî nûnerê Serokê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak û ji aliyê hikûmeta veguhêz ve Serokê Hikûmetê Ehmed Şer'e û Wezîrî wî yê Karê Derve Es'ed Şêbanî civiyan. Ev civîna han gelekî girîng bû di vê demê de pêk hat ku piştî civîna nehê Tîrmehê cara yekemîn e hevdîtinek bi vî rengî û di vê astê de tê lidarxistin. Li gor agahiyên ku gihaştine ber destê me di ewê civînê de bendên peymana dehê Adarê hatine gotûbêjkirin. Di ewê peymanê de wekî hûn dizanin entegrasyona saziyên leşkerî û sivîl e, mijara koçberan e, mijara dewlemendiya axa Sûrî ye bi taybet petrol e û her wekî din mijara dergehan e gelek gelek mijar di ewê civînê de hatine gotûbêjkirin. Lê heta niha daxuyaniyek fermî ji her du aliyan ango hikûmetê û Bakur û Rojhilatê Sûrî ve derneketiye. Tenê Tom Barak dibêje ku wî hevdîtinek pir girîng li gel her du aliyan pêk anî, dibêje ku hevdîtin bi rengekî erênî bi rêve çûye û ew vê gavê li ser riya rast dimeşin. Şandeya Rêveberiya Xweser û Qesedê ji bo hevdîtina bi hikûmeta veguhêz re di çarçoveya hewlên berdewam ên bi cîhanîna bendên Peymana Dehê Adarê îro çû Şamê. Di civînê de bêhtirî xwe behsa Peymana Dehê Adarê hatiye kirin û daxwaza pêkanîna wê hatiye kirin. Ev gav piştî civîna şeşê Cotmehê ya Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî, Nûnerê Taybet ê Amerîka li Sûriyê Tom Barak û Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîkayê Admiral Brad Cooper ku seroktiya şandeyek ji koalisyonê dikir pêk hatiye.